Silav roj baş, evar baş hevanno, hevidar muntev başın, selametin, çen nuçi heneme, amede kirne, de derbari Rojava Kurdistan'e, Rojlati Kurdistan'e de derbari şare lehember İran'e de, çen nuçi hene, agahi nu hene, ji Donald Trump da, yani beyanateki nuheye, balkeşe, de beje haftaya peşme, şar ve mezintir bebe, hatta naha 15,000 zedetir armanc yevun çebune. Yani hedefin İran'ı şuare kirne armanc. هەلوەشاندنە ev jî teqabûlê rojê 1000 êrişan dike. Rojê 1000 sortî yani bi balafiran, bi dronan, bi füzeyan êdî çawa tê berwan Amerîka û İsraîlê rojê 1000 caran êrişê ser hedefê İranî kirine. Ev baş e ka ya ev dîmenê min jî disekine ew jî balkêşê hevan no ez aniha di derbarê hevalê me awsa ev hevalê min ê Met TV bû niha şehîd bûye dixwazim bi çer gundira behsa wî bikim hevan na ew jî bînim ser ekranê a bi vî şeklê deqekî bi destûra we ji rêveberên çapemeniya Kurd Osman Kiliç bi navê ku me xîtabî dikir hevalê gundî jiyana xwe ji dest da Osman Kiliç demekî dirêj tedaviya kanserê didît li bajarê Tiyê yê Holandayê êdî bersiv neda tedaviyê li wê derê jiyana xwe ji dest da ji vê derê bi vê wesîlê em ji malbatê re sersaxî dixwazin ji miletê Kurd re sersaxî dixwazin min Osman Kiliç di dema me TV de nas kir me bi hev re kar kir ji salê nodî vir ve ew di nava çapemeniyê de dixebitîn zêdeyî 2 sal bû jî ji ber kansera pişikê tedavî didît li Holandayê ji xwe zû daye li Holandayê yani sala 1968 de eger hatibe dünyayê hat dünyayê malbata wî welatparêz bû firsena me çê bû em malbatê jî nas bikin vana ji Misir jê ne Misrê jê di temenê cîwaniya xwe de bi malbatê re koçê Holandayê kiribûn Kiliç li Ewropayê ji ber tekîliya wan a bi derdorê welatperêz re ku di nava tevgerê de cih digire bi taybetî di çapemeniyê de dixebite yani di nava salên 1990 tevlî çapemeniya azad dibe di her qadên çapemeniyê de cih digire yani ê min di sala 96 97 de di Met TV de em rastî hevatin li wê derê em bi salan bi hev re xebitîn yani ji xwe wî jî deham kir yani di Medya TV de di Anefê de jî rêveberî kir xebata wî bi giranî di asta teknîk û rêveberiyê de bû ji sibata 2024 vir ve jî ji ber pirsgirêkên giran yên tenduristiyê tedavî didît lê tu jar nesekînî karê xwe jî domand ji ber rewşa wê giran bû rakira nexweşxaneyekê li bajarê Tiyê li wê derê jiyana xwe ji dest da mixabin nikaribû bersiv bide êdî tedaviyê nexweşiya wî nexweşiyekî giran bû xirab bû herî dawî beriya 2 sala li Stêrk TV em rastî hevatin me wisa sohbet kir me behsa bîranînan kir eleqa wî ji bo felsefê hebû eleqa wî ji bo jiyanekê nû hebû merû çawa dikare pergalekê nû ava bike ji bo ku zarok beleş bikaribin perwerde bin ji bo ku hemû mirovahî bikaribin beleş ji avê fayde bibîne ji xwezayê fayde bibîne mesela digot nakeve serê min eleqa wî wisa bi felsefê hebû digot nakeve serê min ku tiştê ku di nava xwezayê de heye ku kapîtalîzm wana bigire û bi pere bifroşe însanan vaya ez rast nabînim tiştekî din ku rast nedidît 8 saat xebat zêde didît yani îmkanê însanan tune ye ji xwezayê fayde bibîne ji gerê ji seyahetê ji xwarinê tem bigire wana digot ez fehm nakim vaya pergalekî ji bo kolekirina însanan ye dibe însan bawekî belaş bikaribe xwe bigîne berhemên xwezayî
وەکە ئاو دەسەریدا یعنی ئاو دەبێت bi tu awê neyfirotin û merûv bikaribe ji xwezayê elektrîkî jî hilberîne merûv bikaribe ji perwerdê fayde bibîne merûv her kesî bikaribe bide xebatê mesela şûna ku însanekî 8 saet bixebite û nîvê din ê însanan betal bimînin baştir e ku merûv xebatê bike 5 saet û her kes bixebite ne ku hinekî betal bimînin û tenê hinek bixebitin û hemî ji bo qezenc û qezenc û qezenc dibe merûv bikaribe îstihdamê parve bike merûv bikaribe xebatê li însanan parve bike û her wiha dihata wî jî qezenca îşî merûv bikaribe parve bike ev ya mihîm e gelo dîmenê me hê jî dicemide hevanna eger dicemide ez çarekî din bibînim yani min ha dîmenê min belkî zêde sorê jî lewma dicemide ez nizanim ne mesele ye bi vê wesîlê hevanû em hevalê me Osman Kiliç bi navê ku me xîtabî dikir hevalê gundî em bi bîr tînin ji malbatê re sersaxî dixwazin ji miletê Kurd re sersaxî dixwazin yani însanekî me şoreşger bû welatparêz bû heta dawî emrê xwe jî xebitî ket da niha bi nûçeyên di dorê de em bidomînin hevanno li Kobanî xeteriya şer heye li Şêxlêrê Rojavayê bajarê Kobanî bi qasê 30 kilometre dûrê Kobanî ye çete li wê derê Kurdên li gundewarên derdora Şêxlerê tehdît dikin gef li wan dixin malan dişewitînin dikevin malan talan dikin yani ev zulm didome ji duh ve heta niha 6 xanî şewtan dine bi tevî her tiştên di nav de her tiştî talan kirine tiştekî mala da nehîştine lê ê maye jî bi tevî xanî jî şewtan dine navê van hêzan hêzên ewlekariyê ye navê hêzên ewlekarî ya hêzên emniyetê li xwe dikin ji bo emniyeta millet hatine wê derê qaşo dikevin malan talan dikin dişêlînin însanan perê wan zêrê wan çi hebe dişêlînin û xanî dişewitînin dijminahiyekî ecayîb heye li hember milletê Kurd ez nabêjim tenê hêzên Şamê ne ev hêzên girêdayî dewleta Tirkiye ne fitne fesadî derdixin provokasyonan derdixin dixwazin însanên wê derê li hember hevûdû şer bikin û herî dawî jî me dît ku fermandarê Qesedê mihlet daye van çeteyan heta sibê saet 11 eger ji herêma Şêxlerê ji gundewarên wê derê 30 kilometre dûrê Kobanî ye li başûrê eger dûr nekevin ew ê şer dest pê bike kî dibêje fermandarê Qesedê Mehmûd Berxwedan heta sibê saet 11 mihlet daye van çeteyan dengî wî jî heye hûn bixwazin ez dikarim dengî wî jî godar bikim yani em bi hev re godar bikin yani eger bala we bikişîne aha ji we re bêjim hevan بخونا شهيدان بخونا شهيدان بخونا كوباني ام كبر لسر كبر نهر الشغلة برا باش زوان به اگر چند فیزیکی خواه آتنه وی داره پیدا آل مدکن پیدا تمثال مدکن پیدا شرف مدکن که از دنگی خوشمان را ناکی تبرگی داناینی دمگی دهیلین او پیدا مکن برا باش زوان به کلمه هیزکی وان هیه و هیزکی نمره سبب حتا سبه داخوانی ها جبور به بایی آسایشه نداریم ام مجبور دمینن سبب ساعت 11 ام مداخله بکن اگر کن مداخله کو ام بکن جی ام کبر سر کبر ناهلن آسایش بیه پیش من میده آسایش خجی برا آسایش باش زان به برا آسایش خبر هایی که موقف گیجی وارا دینه چند بیسی که mesele ev e yani rewş giran e êdî sebra însanan nemaye şervanên Kurdan êdî hatiye heta sebra wan hatiye heta ber qirikê bi vî şeklî nabe sibê heta 11 eger ev çete vekişiyan venekişiyan îtimala şer heye li Kobanî 30 kilometre nezê Kobanî li Şêxlerê
Hevanno. Bi dronan êrişî baregeha pêşmergeyan hat kirin, li wê derê du pêşmerge şehîd bûn. Ev jî nûçeyekî hema beriya çend deqeyan ket weşanê. Bi dronan êrişî baregeheke Hizbê Sazmanî Xebatiya li Sînorê berdereşê hate kirin. Di encamê de du pêşmerge şehîd bûn, hêjmareke pêşmerge jî birîndar bûn. Rojnewsê diyar kir ku di encama êrişê de du pêşmerge şehîd bûne. Navê van pêşmergeyan jî eşkere bûye. İqbal Selçûr, Fexreddîn Muradî yê şehîd. Birîndar jî hene lê hêjmara wan heta niha nayê zanîn. Ev êriş ji aliyê Îranê ve têne kirin yan jî provokasyonê. Dibe ku hêzên derve jî êriş pêkanî bin ji bo ku Kurdan teşwîq bikin, zorê li Kurdan bikin ku tevlî şer bibe. Rewşekî bi vî şeklî jî mümkün e. Dibe ku dewleta Tirkiye be, dibe ku Îran be jî. Balafireke artêşa Amerîkayê ya cûreyê KC 335 ku taybetî ji bo sotemeniya li Esîmanan li nava axa Îranê ketibû xwarê, Centcomê ragihand ku hemû tîma di wê balafira sotemeniyê de jiyana xwe ji dest dane, hêjmara wan jî 6 e. Li gorî daxuyaniya Centcomê, balafir 12 adarê yanê doh di dema firîna di çarçoveyê operasyona Xezêba Destanî de têk çûye, ketiye xwarê. Lêkolîna li ser sedem û rewşa bûyerê berdewam dike. Artêşa Amerîkayê ragihand ku têkçûna balafirê ne ji ber guleyên dijmin e, yan jî ne ji ber guleyekî bi şaştî ku ji welatên dost hatibe. Tiştekî wisa tune ye. Centcomê her wiha da zanîn ku nasnameyê wan leşkeran ê ku jiyana xwe ji dest dane heta 24 saet di ser bûyerê re derbas nebe, navê wan nayê eşkere kirin, agahî jî nadin malbatê wan. Edetekî wisa heye di nava artêşa Amerîkayê de. Ji ber vê navê wan aniha bi dizî têne girtin. Centcomê ragihand ku 6 karmendê wan ê balafira sotemeniyê jiyana xwe ji dest dane, mirine, hemû Amerîkî bûne. Rewşekî bi vî şeklî heye. Bi vî awayê ez bawer dikim hêjmara askerên Amerîkî ku di vî şerî de mirine aniha bû 13. Ne zêde ye. Yani Amerîka şarekî wisa mezin daye dest pê kirin. Ez ji wera basa 15,000 êrişan dikim. 13 askerê wan mirine. Zêde ne mezin e. Wezîrê Şeriyê Amerîkayê Pete Hegseth ragihand ku ji destpêka şerê li dijî Îranê ve yani ev 14 rojin hêzên Amerîka û İsraîlê nava xaka vî welatî zêdetirê 15,000 caran êriş kirine. Di êrişan de Serokê Olî Alî Xameneî û nêzî 5 rêveberên Îranî hatin kuştin. Herî dawî jî rêveberê nû yê Olî yê Kurê Xameneî Mujteba Xameneî ew jî aniha birîndar e. Birîndarbûna wî hema ji aliyê Îranê ve ne ji aliyê rayedaran ve lê belê ji aliyê çapemeniya Îranê ve hat piştrast aniha birîndar e. Lê di kîjan derecê de birîndar e. Li ber mirinê em wî nizanin. Amerîka jî ji xwe beriya niha beyan kiribû ku di êrişa wan de ev Mujteba Xameneî yani Kurê Alî Xameneî aniha birîndar e. Piştî kuştina bavê xwe Alî Xameneî heta niha derneketiye pêşbirî xelkê jî. Yani di nava wisa nava xelkê de ya bike û dîmenî werin kişandin tişek wisa tune ye. Tenê peyamê wî nivîskî hene yan jî li ser navê wî peyamê nivîskî têne belav kirin. Carna fotoğrafî wî derdikevin ew jî fotoğrafên kevin in. Em warin ser mesela ew ê. Mesela Wezîrê Şeriyê Amerîkayê Pete Hegseth di civîneke rojnamegeriyê de destnîşan kir ku hêzên esmanî yên Amerîka û İsraîlê rojane zêdetirê 1000 armancan pêkitîne. Yani li hedefan dixin 1000 caran rojê. Êrişên herî zêde jî îro pêk hatine. Wezîrê Şeriyê Amerîkayê diyar kir quwet şiyana bersivdayîna mûşekî ya Îranê ji sedî nod ketiye. Hêz û quweta dronên bombebarkirî jî ji sedî nod û 5 ketiye. Yani Îran êdî weke berê nikare zû bi zû êrişê ser welatê cîran bike, êrişê ser baregehên Amerîkî yên li Başûrê Kurdistanê yan jî deverên de bike. Yani ew hêz û teqata wî zêde nemaye, hemî hedef hatine bombekirin. Yani sedî nod hêza xwe wenda kiriye.
ev yek jî piştî wê tê ku binesaziya mûşekan, platforma avêtina mûşekan, dronan tev hatine xirabkirin û têkbirin. Niha Donald Trump qise dike. Donald Trump bahsa mezinbûna şer dike. Ji xwe ya êvî camerî kevş nabe. Canan tu dibînî dibêje dibe ku em ê di demekî nêz de şer bi dawî bikin. Canan dibêje em ê şer bidomînin. Canan dibêje heta desthilatdarî nekeve wê şer bidome. Canan jî dibêje armanca me ne helweşandina desthilatdariyê ye. Em tenê dixwazin ku bînin ser xeta xwe, nêzê xwe bikin. Yani beyanatên Donald Trump hev û du zêde nagirin. Lê İsrail biryardar xuya dike. Dibêje em ê heta ku ev desthilatdarî hilweşe em ê şerê xwe bidomînin. Pozisyona Kurdan hê tam ne zelale. Kurdan biryar nedaye. Di şerê bejayî de cî bigirin cî negirin. Hê jî bawerî bi hêzên İsraîlî û Amerîkayê nayînin. Hê jî di wê qenaetê de ne ku di demekê nêz dê dikarin di nîvê re de werin hîştin. Weke li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê pir pişta xwe bi wan ve girê nadin. Dixwazin hinek li ser lingê xwe bimînin. Dixwazin pêşiya xwe zêdetir bibînin. Wextê ku tam emîn bin ku ev rêveberiya despot ya Îranê li ber helweşînê ye, wê demê dibe ku bikevin nava hereketê. Lê di vê derê de ya herî muhîm ew e hevalna. Ez ê werim ser daxuyaniya Donald Trump. Ya muhîm ew e ku hêzên Kurdistanî li Rojdatê Kurdistanê bûne yek. Platform heye, yeketiya wan heye. Bi hev re biryarê didin. Biryara wan jî ji bo xweserî dibe, naskirina mafan dibe, ji bo demokratîkkirina Îranê dibe. Êdî ew ê di nava xwe de bi xwe biryarê bidin. Tu hêzekî derve, tu dewletekî navnetewî bandorê li Kurdan nake. Di demên pêş me de dibe ku ev hêzên Kurdistanî armanca xwe dewlemendtir bikin. Ber bi serxwebûna Kurdistanê ve biçin. Eger cîhan amade be, pêdiviya Kurdan bi dewletbûnê heye li Rojata Navîn, ew jî mecbûrî ye. Çawa ku ji Ereban re 22 dewlet hene, çawa ku ji Tirkan re 4-5 dewlet hene, sedî set pêdiviya milletê Kurd bi dewletekî heye. Dewletek fermî, qanûnî ku tê de siberoja me bibe garantî. Milletê me bikeve bin ewlekariyê. Em peşmûrde nebin. Em rezîl û riswa nebin di rêyên koçberiyê de. Êdî em nikarin bibin penaber li welatê xelkê. Ji me re dewletek lazim e. Tu derdê milletê Kurd tune ye, herin bibin perçeyekî Tirkiye yan jî bibin perçeyekî Îranê yan jî bibin ê Sûriye. Baweriya me bi xelkê nayê. Baweriya me bi Erebên Sûriyê nayê. Bi Tirkan nayê û bi Farisan nayê. Baweriya me pê nayê. Dîrokê nîşanê me daye, tecrüba me heye. Qetliyamên me li dû xwe hiştine hene. Rêber û serokê me çawa hatine qetilkirin heye. Milletê me çawa perperîşan bîye. Ew tecrübe li pêşiya me ne. Ev hemî nîşanê me didin ku pêdiviya milletê me bi dewletbûnê heye. Dibe em daxwazê xwe ferz bikin li ser hêzê navnetewî. Aniha di vê sed salê de yan jî di vê dewrê de, yani ev aniha dewra ku em tê dane, serdema ku em tê dane, serdemekî pir dîrokî ye. Me mafê xwe bi dest xist. Eger em mafê xwe bi dest nexin, êdî em nikarin sed salekê din bibînin. Sed salekê din nayê. Êdî sînor ji nû ve têne xizkirin. Dewletên nû ava bibin Kurdistan tê de tune be, êdî ji milletê Kurd çû. Em çi bikin? Êdî em nikarin bikevin wê pozisyonê. Em ê zextê bidin ser welatên dagirkeriyên Kurdistanê. Em ê zextê bidin ser welatên ku dixwazin li Rojata Navîn plansaziyekê nû çê bikin. Muheqeq ji Kurdan re dewletekî serbixwe lazim e. Ev îşekî ciddî ye. Qedera 45 milyon însanî eleqedar dike. Yani wisa ye. Yani em nikarin pergala xwe ya perwerdeyê bihêlin li benda Tirk û Ereb û Eceman. Yani nemimkün e.
Yani ma emrin ne? Hêz û kuvveta me jî heye, zanîna me jî heye, zeka me jî heye. Yani heye ya. Em dikarin ez bêjim qey em dikarin yani. Bi qasî ku em bikaribin xwe bi xwe rêve bibin, bi qasî ku em bikaribin milletê xwe li gorî pergalekê demokratîk bi rêve bibin, ez bêjim qey ew zanîn û zeka me heye. Em Tirkan jî aciz nekin. Em Ereb û Farisan aciz nekin. Em wan ji xwe re nexebitînin. Em wana meşgûl nekin bi rêvebirina Kurdan. Ew jî gune ne. Ew jî bila vegerin welatê xwe, bila biçin milletê xwe û welatê xwe bi rêve bibin. Tu derdê Tirkan ku werin Bakurê Kurdistanê bi rêve bibin bila tu nebe. Yani heqê me Kurda jî tune ye. Em Tirkan mecbûr bikin ku werin welatê me bi rêve bibin. Me bi rêve bibin. Ya heqê me tune ye. Yani em vê ji bo başiya Tirkan dibêjin. Ji bo başiya Farisan jî dibêjin. İran pir mezin e. İran mezin bîye. Dibe hinek biçûk be. Dibe em bikaribin barê rêveberiya Îranê hinek ji wan bigirin. Mesela Rojhilatê Kurdistanê em ji wan bigirin, em bi xwe bi rêve bibin. Ev çi ye? Hevano ji bo fayda milletê Farisê. Ji bo faydeya rêveberiya Îranê ye. Ji bo fayda wan divê Rojhilatê Kurdistanê serbixwe be. Xwe bi xwe bi rêve bibe. Ya? Yani vaya em tenê fayda Kurdan nafikirin. Em fayda milletên Rojhilata navên hemî difikirin. Yani heqê Kurda tune ye biçin zorê bidin ser rêveberiya Şamê ku were Rojavayê Kurdistanê jî bi rêve bibe. Na, em bibêjin hûn ji xwe re hûn xwe bi rêve bibin, em naxwazin barê xwe, problemên xwe, derd û kulê xwe li we bar bikin. Baş e. Em Ereb û Farisan ji bo xwe weke deve bikar neynin. Em barê xwe nedin ser pişta wan, ê Tirka jî wisa em barê xwe bi xwe helbigirin. Em dewleta xwe bi xwe ava bikin. Ez dibêjim ne tiştekî wisa heye. Ji bo fayda em vêya dikarin bikin slogan jî. Ji bo fayda cîranên me ê Tirk pêdivî bi Kurdistaneke serbixwe heye ji ber ku heqê Kurdan tune ye derd û kulê xwe, problemên xwe, pirsgirêkê xwe li Tirkan bar bikin. Baş e? Heh. Êdî em wisa formûle bikin baştir e. Em zanin her cure formülasyon dikare çêbibe. Eger we gotibe erê em hema bidomînin. Ez dixwazim spas bikim dîsa ji were mala we ava ji ber eleqeya we ji bo vê kanala me. Hûn dişopînin, diecibînin, hûn mezin dikin vê kanalê her hebin. Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar kir ku eger İran beriya cejna Remezanê teslîm nebe, ew ê dest bi tevgera eskerî ya bejayî bikin. Hevan ev beyanat hê nehatiye piştrast-kirin. Di tweetê wî de hat nivîsandin lê dibe ku nerast be. Ji ber vê yekê em pê nexapin lê dibe ku gotibe jî Donald Trump e. Canan dibêje her tiştî dikare bêje. Yani camêr Donald Trump her tiştî dikare bibêje. Ji bo wî zimanê wî elastîk e. Di zimanê wî de hestî tune wekî ême hemiya lê êwî de qet tune ye. Elastîk e. Her tişt dikare bêje. Mesela çi gotibû? Trump dibêje Kurd para xwe ya li ser axa Îranê heq dikin. O gotinên giran in yani. Xweş e yani. Gotinekî ji aliyê siyasî ve pir tişt lê bar kiriye. Yani milletê Kurd para xwe ya li ser axa Îranê heq dikin. Ew şervanên mezin in, bi me re bûne hevkar lê çi dibêjim ev daxuyanî nehatiye piştrast-kirin. Gelo ji devê Donald Trump derketiye derneketiye. Derkeve dernekeve jî pir zêde meseleyekî pir nemezin e ji ber ku dikare bibêje yani. Yani ew hêz ew heye di Trump de ku van gotina bibêje. Hevan nû wekî agahî ji we re bêjim, heta niha di van 14 rojên dawiyê de tam 300 caran êrişî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Bi dronan, bi mûşekan. Êrişî Herêma Kurdistanê hatiye kirin. 300 caran. Vê çi me ez dibêjim?
şer İran'e ye erişti ki İsrail ve Amerika'ya ye ku her zede zarar edibine dına ve hemmi velatın Arabanda disa başvuru Kurdistan'e. Dınav da zarar dibine emin. Jberviyekî di şer de em nikarin biryarekî pir zelal bigirin, berbiçav bigirin, net, konkret em nikarin biryar bigirin. Di nava mesela anha Donald Trump dibêje hefteya pêşme şer wê pir mezin bibe. Sibê Donald Trump dikare derkeve bibêje na me bi İranê re li hev kiriye em şerê xwe din seknandine. Me di bêjehî de şer da ba dest pê kirin hevano wekî milletê Kurd eger em bibana askerên İsrail û Amerîkayê di reşahiyê de em bibana piyade û me şer bida dest pê kirin em rezîl û riswa dibin. Şer bisekine îja İran wê çi bîne serê me. Ya baş merûv ji bo şerê xwe şer bike. Ev şeş partiyên Kurdistanî belkî pêjmara wan zêdetir bibe ji bo menfaetên Kurdan biryara xwe eger bigirin û li hember İranê şer bikin normal e. Normal e. Li eger zirnik zeka aqlê dewleta İranê hebe piştî vê saetê dibe bi Kurdan re rûnê heqê Kurda çi be bide û wisa jî bifilite ji êrişê navnetê wî. Yani dikare. Yek rêyekî li pêşiya dewleta İranê vê rejima İranê heye ji vê saetê şûn ve acilen heqê Kurda nas bike. Heqê Belûca jî nas bike, xweserî dibe, demokrasî dibe, çi îcab dike bihêle ji Kurda re, bihêle ji Belûca re. Ereb jî hene, Erebî Sünnî, heqê wan jî bihêle ji wan re. Pergalekî wisa bibîne ku rê li ber êrişê navnetî wî bigire. Yani rêbazekî makul ya. Mesela dewlemendkirina uranyumê bide seknandin. Karê xwe binêre, fabrîka ve bike, deriyê xwe ve bike ji aboriya navnetê wî re. Bibe dewletê kinek modern, medenî. Wê demê dikare pêşî li êrişan bigire. Türkiye jî wisa ye. Hevanno ji Kurdan re dewletek serbixwe lazim e li rojhata navîn. Acîl. Êdî çawa çê dibe nizanim. Ez danim bi şer çê nabe. Şer zirar dide Kurda. Qet nebe li ser masî em destê xwe xurt bikin, em daxwazên xwe bilind bikin, daxwazê xwe em ferz bikin, em poze bikin li ser hêzên navnetê wê. Hevanda me çi gotibû Donald Trump beyan kir ku hefteya pêşiya me ew ê pir bi tundî li rejima İranê bidin, dibe ku Rusya jî hinekî alîkarî bide İran. Ev îdayekî bi vî şeklî heye. Serokê Amerîkayê Donald Trump di derheqê şerê bi İranê re bersiv da pirsên rojnamevanan, Trump ragihand ku hefteya bê wê bi tundî li İranê bidin û hêvî kir ku hemû tişt bi başî bi rê ve biçin, dibe ku İran teslîm jî bibe. İhtimalekî bi vî şeklî heye. Trump diyar kir ku dibe ku Rusya jî alîkarî bide İranê. Niha îddiayên ku dibêjin Rusya alîkariya leşkerî dide İranê, ev ne tenê ji alî Amerîkayê ve tê bilêvkirin, ji alî gelek derdoran ve. Dibêjin Rusya alîkarî dide İranê. Bersiva Rusyayê çi ye? Binêrin. Bersivek pir balkêş dide. Ew çi ye? Wezîrê Karê Derve yê Komara İslamî ya Îranê Abbas Irakçî jî qebûl kir, piştrast kir ku Rusya bi gelek awayên cuda alîkariya İranê dike. Serokê beşa pêwendiyê navnetê wî ya zanîngeha Moskowayê Andrey Sidorov got, ez alîkariya Rusya red nakim. Dibe ku Rusya alîkarî dabe İranê. Binêrin. Daqkeniyekî wisa ji Rusyayê tê. Dibe ku me alîkarî dabe İranê. Alîkariya Çînê jî ez red nakim. Çîn jî dibe ku alîkarî dabe İranê. Lê eger behsa alîkariyê tê kirin, mesela şandina çekan veşartina vê yekê nemümkün e. Di mijara pêşkêşkirina daneyên îstixbaratî, parvekirina zanyaran de li qusurê nenêre bila kes
لگل و ارتشا اوکراینیا لسر کیجان اساس شرد که وقتی که دنوا رشایی ده ام تانگ و توپان و چک و سلاحان بشینن جی ایرانی ره جخوا دنیا عالم دبینه ام وی کسک نکاره این کار بکه تشتکی و صحتانا نواتی دیدن لی جالی استخباراتی و هبانو بری که هم بپرسن که روسیا آلیکاری ده ایرانه یا ناده ایرانه بری خوابدن اوکراینیه کالوی داره آگاهین استخباراتی کی ده اوکراینیه کی شرد که لهم به روسیه و بالاخره بدن سروی داره دمجارا پیشکشکرنا دانین استخباراتی و پروکرنا زانیاران ده بلاکس لقصور ننره گلو ارتش اوکراینیا لسر چه اساسی شرد که گلو کی دانین استخباراتی و زانیاریان ده دیوان اوکراینیان کی بگشتی روبریان ده که کی چکانده ده اوکراینیا البت بگوبان امریکا بخواه باوی که وکری آلیکاری ده اوکراینیا لدجی روسیه ما به تکنولوژی امریکا اوکراینیا چه واد کار شر بکه دپرسه روسیا لسرویه که بلاکس رانه به جمع روسان نپرسه هون آلیکاریا استخباراتی دیدن ایرانی نادین ایران سروکمار ایرانی مسعود بیزیشکیان جی دوی نابری ده جه پوتین خواست که بلاروسیا ده قدا ناونتوی ده پشکریه بده مافنگل ایرانی ین لهمبر ایرشن امریکا و اسرائیلی ایران باوی که وکری شگلک دولتان آلیکاری دخوازه متایبتی ولاتین جیران بردف که کرملینه دیمیتری پسکوف حلوستا موسکو و باوی که زلال اشکره کر گوت افشار نشر روسیایه یعنی باوی که وکری دستک ناده ایرانی لی آگاهین استخباراتی خویایه دده تشتکی بوی شکلی هیه از هین هاتم جمعو استیم جمعو جهوانو نوچه که دخوازم جورا پیشکش بکم باشه دخوازم وگرم جمعو نها لألمانيا هوانو دوان دمین داویه ده هنک تشت چه دبن از باور دکم کشکه که میجی بیه مادور ایرش هاتیه کرن ایرش جنسی او جی هیه از پر نخوازم بکم نواوی مجاره لی او جی خورته که می بناوی احمده مخابن جیانا خوش دستا لألمانيا لی خستن اما روش چوایه چوا چی بو او هی tam زلان نبیه yani آنها adalet Almanya bir mesele diğere. Zarokeki Kürt jeherema Kurdistan'ye li bajarê Ekernforde li Almanya bi darbeyên kêran hate kuştin. Zarokeki Kürt 15 salî bû. Êriş hate kirin. Bawer dikim çend kesan behevra êrişî wî kirine. Ji kêrê birîndar bûye. Tîmên tenduristiye û zarok birin nexweşxanê lê tevî hemû hewldanan jî mixabin jiyana xwe ji dest da. Polîsan ragihand ku ew ê sûjbar ji cêbûyerê reviyan e. Bûyer şeva çarşemiyê pêkhatiye li otoparka marketekî. Ev market li bajarê Ekernforde ye. Ew jî nêzîkî Kielê ye. Li eyaleta Schleswig-Holsteinê. Paşê derket holê ku navê wî Ehmed e, 15 salî ye, ji Herêma Kurdistanê ye. Malbata xwe ra li Almanyê ne. Yani îcab nake mirov bibêje tedbîrê xwe bigirin. Lê ez dibêjim qey mirov xwe ji qeza û bela û ji pîsiyê û ji belaya însanên xêrnexwaz dûr bigire baştir e. Xwe û zarokê xwe, malbata xwe, hevalê xwe, heskiriyê xwe mirov ji belayan dûr bigire. Bela tê misalatê mirovan dibe, mirov nekeve toqa wan baştir e. Hevan no. Rewşekî bi vî şeklî heye. Dîsa em pê hesiyan keçikekî me bîye madûr, tacîz, tecavûz. Ew jî êdî nizanim xort ji kîjan milletî ne. Ji ber vê ez nikarim bas bikim ji ber ku ez nizanim ji kîjan milletî ne.
Mero navê milleta nebêje jî dibe. Daxuyaniya evê heye. Beyanata navî çi ye? Evê dijminê Kurdan heye ya, Serokkomarê cîranê me, Dewleta Tirkan, Serokkomarî wî heye, Tayyip Erdogan. Daxuyaniya wî heye, naxwazim ji we re pêşkêş bikim, çiber ku kêfa min jê re naye. Yani dibêje em dewleta xwe hinekî dûr digirin ji agir û ji şer û ji qeza û belayê. Em naxwazin dronên Îranê serserê me de bifire. Em dixwazin xwe şer dûr bigirin. Em Tayyipê xwe baş nas dikin. Wextê ku mesele dibe Kurd, bi serserîkî xwe davêjin nava şer û agir. 5 sal li hember Kurda şer dikin. Dewletek zalim e, em vê dewletê baş nas dikin. Ji ber vê yekê ji dilê min naye ez daxuyaniya beyanata wî bixwînim û bibêjim em dixwazin şer dûr bigirin, ne rast e. Ne rast e. Dewleta Tirkiye li hember Kurdan heta da wî şer dike û beriya sê mehan jî li Kobanî, li Helebê, li temamê Rojavayê Kurdistanê, li Herêma Xweser şerekî pir dijwar da meşandin li hember Kurdan. Xwîn rejiya 1007 însanên me anha esîrin di destê dewleta Tirkiyeyê de. Çeteyên dewleta Tirkiyê, askerên dewleta Tirkiyê, artêşa vê dewleta Hov anha Helebê birêve dibe, Sûriyê temamî birêve dibe û yek bi yek, gav bi gav destkeftiyên me yê li Rojava hemî tek birin. Anha derdê me heye evan. Bila kes ranebe ji min re nebêje Rojavayê Kurdistanê rewşa wî pir baş e. Ciyê ku lê perwerdeyî sekînê be ew der wêrangir ye. Rojavayê Kurdistanê anha wêran bîye. Çete li wê derê serdest in. Çete girêdayî dewleta Tirkiye ne. Navê Şamê li ser wan be jî yê dewleta Tirkiye ne. Li Kobanî perwerdeyî tunê ye. Li sinifên dibistanan koşber hene bicî bûne. Anha rêvebiye êdî çi qas koşber çûn malê xwe, neçûn malê xwe. Ew hê jî derdora Kobanî malan talan dikin, însanan dişêlînin. Girê spî. Ne? Girê spî tamam ereb li wê derê ne. Beriya 2 rojan malbatekî Kurd xwast vegere mala xwe. Vegeriya. Mêrik hat qetilkirin, hat kuştin pir bawekî hovan e. Ereba wî şewitandin. A bermayî serserîkî wergerandin, di nava bajêr de gerandin ereba wî. Li pişt tankan girêdan. Malbatekî Kurd xwest vegere mala xwe. Ewse ye. Girê spî ye. Cîranên me kedî nebûne hovin. Divê entegreyên medeniyetê bibin. Entegrasyon şert e ji bo cîranên me. Di mêjiyê wan de, di mantıqa wan de demokrasî bicih nebiye, ji demokrasiyê nefret dikin. Tayyip Erdogan ne ku ji demokrasiyê fehm nake. Bi zanebûn pêk nayîne. Çünkü demokrasî ne li gorî wan e. Demokrasî weke pergalekê li dijî xwe dibîne. Yani em wext wan da dikin. Em xwe diwestînin. Bîla sebeb. Rêveberiya Şamê ne ku ji demokrasiyê fehm nake. Fehm dike. Bi zanebûn, bi pîlan pêk nayîne. Ji ber ku demokrasî li dijî xwe dibîne. Di mesela jina da li dijî xwe dibînin. Di mesela hilbijartinan da li dijî xwe dibînin. Hikûmet dikeve destê millet vê yekê li dijî xwe dibînin. Hergala li Îranê demokrasî red dike. Yani ême anha hewldana me ya ji bo demokratîkkirina Îran, Tirkiye û Şamê dişibe hewldana dagirtina sepetê ya avê. Tu sepeta xwe datinî pêşiya kaniyê, tu dixwazî avê tê tijîkî. Yani boş diçe.
tüccar tijinabe. Yani av diçe. Ne mümkün. Ne millet evan devletan müsaidin ji pergaleke modern medenire ne ji reveberiye wan müsaidin. Yani bu van fikrimi dizana. Ji ber vê yekê sedî nûd û nehna sedî set ji milletê Kurd re dewletekî serbixwe lazim e. Yani ez gihiştime ew qenaatê fikra min tu ca naguhere. Tu Kurdekî vê dünyayê de nikare min îqna bike ne tenê tu Kurdekî tu însanekî vê dünyayê de nikare min îqna bike ku ji Kurdan re dewlet îcab nake. Kesek nikare min îqna bike. Ji Kurdan re dewlet şert e. Şert e. Eger pergala dewletbûnê li rojata navîn ji holê rabe pergala dewletan mesela dünya biryar bide ku sînor mînor tu tiştekî namîne bi navê Türkiye bi navê İran bi navê Sûriye dewlet namîne tenê navê coğrafya heye coğrafyayên bê sînor tenê millet hene ew mümkün e ama veya jî nabe ji ber ku her gund ji her gundî re binêrin tiştekî mühim dixwazim bêjim. Nahûl gundê xwe ne ji xwe re zeviyê xwe dajon, ji xwe re rêveberiya xwe dikin. Hûn gundekî ne. Ji vî gundî re muxtarek lazim e. Rêveberiyekî gund lazim e. Ev gund xwediyê kîjan zeviyan e, çawa îdare xwe dikin, aboriya vî gundî, dikana vî gundî, heywanê vî gundî diçin kîjan çêrê, diçin ku derê. Veya jê re rêveberiyekî lazim e. Veya navê wî hikûmet e. Aboriya gund di destê kî de be Wezareta Aborî. Gund ji aliyê kîjan hêzan ve were parastin. Ne. Bekçiyê gund navê vî artêş e. Bana em çê nakin. Pergala mirovahiyê ye. Ji destpêka hebûna mirovan heta niha ev pergal heye. Çê bîye. Ne bi armanca êrişî. Tu wextê li gundê xwe tu pergala hikûmetê ava dikî li gundê xwe ji muxtar e, bekçi ye yani wana sembolîze dikî ne ji bo êrişa ser gundê kilekî ye. Ji bo müdafaa muhefeza xwe ye. Ama tu rabî bibêjî na. Li gundê me bekçî îcab nake, aborî îcab nake, zarokê me bila li gundê me neçin mektebê tiştek wisa dibe. Gundê te mekteba te mamosteyê te hebe dibe. Yani gund weke hikûmetekî weke dewletekî bifikirin. Na hûn bibêjin çima ew qas vê mesele ew qasa mezin bi vî şiklê dibêjî hevan me. Canan lazim e. Canan lazim e. Einstein çi gotibû? Teoriya herî zehmet. Eger tu nikaribî ji zarokekî 6 salî re îzah bikî tevî manî ku te ew teorî fehm nekiriye. Çi dibe bila bibe. Meseleye herî zehmet a dünyayê formülên matematikî ên tevlî hev. Dibe tu karibî bi şiklekî bi zimanekî zarokekî 6 salî re îzah bikî. Tu bi xwe formûla wî bibînî îzah bikî. Her kes xwedî wê kapasiteyê ku karibe xwe bide fehm dikare xwe bide fehmkirin bi şertê ku mesele bi xwe fehm kiribe. Te tiştek fehm kiribe tu dikarî bidî fehmkirin. Ya wisa basit e yani hêsan e. Tenê çi lazim e? Tenê biryara wan gundiyan lazim e. Gundî hemî biryar bidin ve demê temam e. Vê dünyayê de tu hêz nikare li hember bisekine. Ya dîmenê min disekine ne? Dîmenê min disekine hevanno ka ez tiştekî biceribînim.
Ez bar dikim ji ber vê bûne. Tamam. Îjar rengê min guherî be belkî dîmen bi vî şeklî baştir e. Nizanim. Ka binêrim. Ez werim cem we henekî helê we bipirsim. Nûçeyên deqê da wî vê gavê tune ne. Lê li gorî ku Donald Trump dibêje hevano, hefteya pêşiya me dibe ku şerê reşayê ji reşayê ve şer dest pê bike. Ama Kurd daxil dibin, daxil nabin nayzanîn. Belkî tê zanîn lê pir tercih nakin. Mala Kurdan xirab dikin. Erê me dît. Ana hevalê ku çûn rast e, ê çûn girê spî me dît, min dîmenê wan temaşe kir. Hovîtiyekî pir mezin e. Bi tu carî me rû nikare nîşan bide. Na. Yani em kesî xirab nakin. Cîranên me Tirk, Ereb, Ecem mîna xwe ne. Li gorî xwesayê xwe tevdîgerin. Weya em îftiral kesekî nakin. Yê ku tên keç û xortê me dar ve dikin, dibin sêdarê îdam dikin, rêveberiya Îranê ye. Weya em îftiral wan dikin, hovin. Tirkan ji xwe mala me xirab kiriye, em îftiral wan dikin, na. Ereb zaten ji xwe tên zanîn. Em çi bikin yani? Em çi bikin yani? Yani em îftiral kesekî nakin. Rewş wisa ye. Gotinekî din jî heye. Tamam, herçend Tayyip Erdoğan bibêje em daxilê şer nabin, tevlî şer nabin, ji bin ve dibe ku hêzên Azerî yan jî naya, hêzên Azerî jî xwe nêzê şer nakin. Yani hin alî dibêjin dibe ku Tirk çeteyên xwe bikar bînin li hember Îranê, li hember Tehranê, ji ber ku doza Halkbankê heye li Amerîkayê, aniha ew doz ketiye, ev doza gendelî û diziya pera ku Tayyip Erdoğan û derdora xwe kiribûn, dozekî Halkbankê hebû li Amerîkayê, li hember Tayyip Erdoğan ew jî di zorê da bû Tayyip Erdoğan ji ber vê dozê, jar Edaleta Amerîkayê ev doz betal kir. Di berdêla vê dozê de hin derdor dibêjin Tirkiye wê çeteyên xwe bixe dewrê, qismekî eskerên xwe bixe dewrê li hember Îranê. Çiqas rast e nizanim, bi min pir mantiqî naye. Yani Tirkiye nikare bikeve nava şer. Nakeve jî. Ez spas dikim ji bo alîkariya we, ji bo abonetî. Abonetî ji bîr nekin ya, abonetî mihîm e. Eger hinekî hêz û quwet bidinê bibin hevalê nebûne abone, bila bibin abone ji kerema xwe re. Sibê, şemî, yekşemî em ê hewl bidin rojê du sê bername çê bikin ka ez zana müsait xuya dikim. Sibê du sibê em ê hinek şîrove û tevê mîvanan em ê çend bername xweş çê bikin. Xeteriyekî pir mezin heye li ser Kurdan. Rast e. Niha hêza Kurdan ku xwe biparêzin heye, lê em hinekî qels bûn. Em hinekî ketin. Rewşa me pir zêde ne baş e, divê em xwe nas bikin. Ez xatir ji we bixwazim hevana. Bi hêviya rojên xweş azad dibêjim, sibê serê sibê em ê bernameyekî çêkim bi hev re. Dem baş, silav.